Dijî dagîrkeran e, bersingê dijminan e. Dijî dagîrkeran e, bersingê dijminan e. Hey hey zor û şoreşger e. Hey hey têt wekî şêr e. Yê dixwazî serbestiyê, naxwazî bindestiyê. Gaziya xelkê hejar e, zor û ji wan re semyan e. Yê dixwazî serbestiyê, naxwazî bindestiyê. Gaziya xelkê hejar e, zor û ji wan re semyan e. Hêmayê dadiyê, yê dixwazî azadiyê. Hêmayê dadiyê. Di dawiya serdema hîjdehan de hîn ji Kalîforniya di bin serweriya Împaratoriya Îspanyayê de bû. Di bin asîmanê şîn de di vî welatê xweş de xelq bi timî bi tirsîna ji leşkeran dijiyan. Roj çiqas pê de diçû, tirs û hêrsa însanan zêdetir dibû. Ji xelqê ve wisa dixuya ku dê ev neheqî û zordarî qet bi dawî nebe. Hema hema wan umîda xwe winda kiribûn. Dilxweşî ji wan re wek xewneke jibîrvekirî dihat. Lê wisa nebû. Ji milê din yê okyanûsê mêrxasekî vedigeriya, dihat ku wan rizgar bike. Zilamekî ku ji bo azadiyê şer dikir, ew zilam Zoro bû. Bisekinin, bisekinin, bisekinin. Kesekî din tune ye, tenê Bernard Ji min heye. re derewa meke, Lolîta. Ez rast dibêjim, îro Diego Vega wê bi zîv re mala xwe. Ez ê wî li lîmanê bibînim. De! Bisekine, Lolîta! Ma hûn çima li ser espên xwe disekinin li pey wan herin? Ez ê an niha wan bidim sekinandin. Hay ji xwe hebe Bernard. Aniha xelkên wî welatî ji bal artêşê ve eziyet dikişin. Bac giran e, sîstemek li gor dilê xwe danîne. Hey bisekine! Xort nikarin serbest biaxivin, zarok nikarin serbest bileyzin. Heke em jî van re daneyînin, em tên kuştin. Zaf mirov heldidin ku li dij artêşê şer bikin. Lê dûrê em têk çûn. Divê em çi bikin Diego? Kurê min paş ve vegere, hevcederiya me bi te heye. Çi bêhnekê xweş tê. Diego! Lolîta, tu çiqas mezin bûyî? Wextê me tune ye. Divê tu alîkariyan bikî, em wan veşêrin. Em ji qepitan bipirsin. Hûn dikarin li vir xwe veşêrin? Spas dikim ez benî. Xwe re jî kontrol bikin, gerek ev di keştiyê de di cihekî bin. Li vir çi diqewime? Navê mirovê ku me wî veşartiye Çikîta ye. Ew ya ji bo azadî û wekheviya xelkê dixebite. Artêş wî gunehkar dihesibîne, dixebitin ku wî bikujin. Xwe re jî kontrol bikin, divê ku ev nereve. Ez hêvîdar im ku bihêlin ev ji keştiyê bireve derve, Diego. Çi ji destê min bê ez ê bikim. Lê tu? Tu di xeterekê mezin de yî Lolîta. Bes e, nepeyive, gerek em tiştekî bikin. Li vir e, li vir e, li vir e. Pitika min, ez pitika xwe bernadim. Bihêlin ez herim. Dengê xwe bibire! Ev perê min e. Van hilîne bibe. Vekişe. Tu çi dixwazî? Ez nikarim destûrê bidim ku hûn pitîkê tenê bihêlin. Ka carekî din jî bêje, ha? Ez destûrê nadim me hûn vê bikin. Tu qîza cotkerekî dewlemend bî jî em ê ji te re dilnermî nekin. Xwe paş ve bide Lolîta. Na! Çi? Wê rehet bihêle. Tu çi kesî kurik? Belê ez benê. Ez Don Diego Vega. Ez benê. Ha, kurê Don Alejandra Vaga. Rast ez benê. Ez keyfxweş bûm te nas kir. Min bihîst ku te li Îspanyayê dixwend. A, belê. Min dixwend lê min zehf toranîtî kir û ez di îmtihanên xwe de bi ser neketim. Ji bo wê ez mecbûr mam û vegeriyam malê. Ez ê ji vir şûnde çi bikim ez benî? Ka ji min re bêje. O Xwedê bela xwe bide te! Wek keçikek piçûk dev ji girînê berde. Zû sûcdaran bînin. Belê ez benî. Bisekinin. Derketina li dij wan bi kêr nayê Lolîta. Bêle ez herim. Divê em pêşî alîkariya pitîkê bikin. Ez derbarî te de xapiya me. Tu yekî tirsonekî. Hûn bi xêr hatine partiya kurê min Diego. Ji bo ku ew wegeriye malê. Wî xwendina xwe ya li Îspanyayê qedand û bi ewlewî zivirî malê. Ew pir xebitî bi ser ket. Çi yê te heye Lolîta? Tu pir xemgîn dixuyî. Kubarî nîne ku tu partiyê de wiha dikî keça min. Hemû kes meraq dikin tu çima xemgîn î? Tu li bendê yî ku dîsa bi Diego bibînî? Hadê, here û ji destkitiyê xwe re bêje merheba. Tu xwestiya wî çi bûye bi te? Ez dizanim ku min û bavê te bêyî te bi serê xwe biryar da. Lê dema me ji te re got tu jî razî bûyî. Niha çima wisa dikî? Keçika min a delal xemgîn nebe, bikene. Canê min, Lolîta! Ez nikarim tiştê di serê wî de bêjim. Çiqas yekê serhişk e. Şerab çi xweş e. Ê bebek ka negrî binêre ê. Eş ê. He? Lolîta, girîna wî nasekine. Hadê kurikekî baş, ka bisekine, ka canê min, hiş be, ka bisekine. Canê min negirî. Tu bi vê avayê tu nikarî girîna wî bidî sekinandin. Na, ew birçî ye, em hinekî wî têr bikin. Têr bixwe bitika min, têr bixwe. Diego pir şêrîn e. Ev têr nake. Divê ku zilam jîrek jî bin. Ew ne hewceyî şîr e. Hezkirina me jî naxwaze. Tenê daxwaziya wî dê û bavî wî ne. Oh. Te got nazewcin? Erê rast e. Lolîta min re got ku nîşaniya xwe naxwaze. Lê ji bo çi? Ez nizanim. Tenê got ku fikrê xwe guherandiye. Ez duêm bizanim ka em ê aniha çi bikin. Oh, ev nexweş bû ku bi Diego re bizewiciya em di bibûne parçeyek ji malbata Vegayê. Ev di ji me re bibûne alîkar di problemê me yên diravî de. Ne wisa? Ha? Kurê min ê Diego dizanim zaf biaqil e. Na, na, Diego bi timî yekî qenc e, pirsgirikek tune. Erê rast e. Xemgîniya me tenê ew e ku ew rewşa ku welat tê de ye dahatûyekê baş nikare ji wan re pêk bîne. Ah! Ku wisa ye problem tune ye. Îspanya jî carina mirovan ji rê de dixe. Carinan ez dibêjim ku xwezî min ev neşandibûya cihê dûr. Di destê me de ji kelehê raportek heye. Fermanek ji qumandar Raymondê. Wan demek berê serhildêrek çîça esîr girtine. Nêzîkê vir li ser girê de wê bê kuştin. Divê ku her kes li wir be. Leşker, ji bo çi divê ku em li vê bûyera nexweş temaşe Ez bikin? nizanim wê her kes li vir be lê. Te got çi? Ev ji bo yên din bê hişyarek kî ku ji bê dij artêşê tev bigere ew ê were bi kuştin te fehm kir vêga. Ez hatime vir tenê ji bo ku fermana qumanda Raymond. Çi nûçe ji xwediyên çewlikê heye? Ez benê, min Gonzales şand ku van hilî nebîne lê hê nehatin. Ku ev înfazkirin nebînin di wê ştê de tune be. Divê ku ev bibînin ka çi dibe bi wan kesên ku li dij me tev digerin. Ev e ew tên. Ez kêfxweş im ku hûn hemû baş dixuyên. Don Alejandro Vega, Min bihîst ku kurê te paş ve vegeriyaye. Ev rast e? Belê ez benê. Ji vir pê de eraziya wê te zaftir bi bereket be. Ev ji bo we pir baş e. Ez ji we re bêjim ku me serhilderek girtiye. Ew li dixebitiya ku di vî welatî de tevlihevî çêke. Em ê dilovanî nedine nîşanê van kesên ku li hember artêşa Îspanyayê re dibin. Chiquita! Karê kuştinê li hev bînin. Amade bin! Ax! Bisekinin! Leşker nû! Agir! Ax! Ev çi ye? Kê ev kir? Tu çi kesî li wê derê? Ev çi wêrekî ye? Qumandar Raymond, tu bi desthilatiya xwe artêşê li gor armancê xwe pirsgirê ji xelqê re çêdikî. Tu xwe neguherînî Zoro qet te nebexşîne. Çi? Zoro! Zoro! Zaro! Xwedê belayê xwe bide we. Hûn çi dikin? Lê bixin! Tu nikarî min bitersînî Zaro! Ew! Ev hespên kêr nehatî. Oo! Ya! Zû derbasê pişt min be. Angar! Heya ku zordarê di vê dinyayê de hebe, ji bo tol hilanînê zoro li vir be. Ez ê paşve vegerim. Nesekinin, li wî bixin, lê bixin! Sara, tê carekê din bimirî! Sara. Diego, Diego! Diego! Çi partî qediya? Pitika çikîtan li ku ye? Çi ez nizanim. Çi? Tu çi dibêjî? Diviyabû ku ev li vir be. Ez fikirîm ku ew xewek bû. Ah! Min xewek dît ku çikîta pitika xwe dibir. Lê ev ne rast e loma û destê artêşê de hêsir e. Pir komîk e. Belê. Ha, hate hişê min ku yê got di sibehê de ji vir biçin. Em herin. Ez bawer im ku Çikîta di vî keştiyê de bireve derve. Teqez vî xwe di vî keştiyê de veşartiye. Lê bigerin! Divê hûn wî peyda bikin! Hadê, ew li ku ne? Ew li ku ne? Binêrin! Divê ku ew li van deran ciyekî be. Em ê wî peyda bikin. Êdî ez têr bûm ji van deravên ten kaptan. Ez ê her kesî bikujim. Min ji te re got ku ez tiştek nizanim. Bila pîpika keştiyê lê bixe. Ji bo çi? Kîta bi pitika xwe re. Gava pîpik lê xe, pitik bigirî ez ê wan bigirim. Hevî dikim ku dema wê de lê bixe. Ha? Oh, hmm. Serleşkerê min! Em nikarin wan peyda bikin, em li her derî wan geriyan. Serleşkerê min! Xwedê qehr bike! Ez fikirîm tiştekî baş hate heşê min. Çi hate heşê te? Serleşkerê min, heke ew li wir nebin belkî jî ew niha li cihekî din in. Tu bela bigirî. Teqez wan xwe li bajêr veşartine. Li her derê li van bigerin. Zû bibînin. Ser serê min. Tenê ev keştî bû ku ev bikarin pê birevin. Li wir in! Li wir in! Ev li vir in. Hê, binêre Lolîta, ev çi kîtan e? Bi ser ketin, min dizanî ku bikarin birevin. Elbet lê. Asteng çi ye? Mirovekî wek çikîta dîsa bi dûr dikeve. Mirovên ku li dij arteşê serî hiltînin yek bi yek ji welat derdikevin. Ez meraq dikim. Ka gelo wê çi bibe ji welat? Min dizaniya ku hûn li vir in. Ah! Na Gabriel! Ji bo te êdî ev dawiya rê ye Çîkîta. Hı? Zoro! Em ê aniha rûyê di bin maskeyê de bibînin Zoro. Tê aniha bimirî! Tu qenc bi şûrê digirî, lê di wextê vê de wê ji bo azadî û edaletê bi kar bîne. Ew bi ser ket. Li vir in, ew çîçîta ne. Ez bawer nakim. Ango ji bo wê bû ku me nedikariya peyda bikin lê kêfa min hat.